Hallelujah, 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 hallelujah. Belê bavê me li esman, bavê me yê şêrîn, bavê me yê dilovan. Ey Xuda Îsa Mesîh em gazî te dikin. Were ya Xudan tu di me de zêde bibe, em kêm bibin. Bi navê Îsayê ronahî em gazî te dikin. Em rûmet û comertî didin navê te yê pîroz. Hallelujah, amîn. Belê, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Navî babetê me îro tu wendayî bîye çareserî çi ye? Tu wendayî bîye çareserî çi ye? Kî dikare riya rast nîşanî te bike? Kî dikare destê te bigire û te vegerîne hemîza bavê te yê li ezmanan? Kî dikare birîna te û êşa te û nexweşiya te derman bike? Lê yek dikare van êşan û birînan û nexweşiyê çareser bike heye. Hallêlûya! Ku em bi hevdu re bi lez mizgîniya Lûqa û deriya 15 û jimara 11 ta 24 em ê bixwînin. Meseleya kurê wendayî bûyî. Îsa got, Du kurê mirovekî hebîn. Kurê biçûk ji bavê xwe re got, Bavo, ka ji malê xwe wê para ku ji min re dikeve bide min. Wî ji malê xwe li wan par vekir. Piştî çend rojan kurê biçûk her tiştê xwe da hevdi û çû welatekî dûr. Û li wir wî bi serserîtî malê xwe tert û bela kir. Piştî ku wî her tiştê xwe mezaxt yanî xerc kir, xelayek dijwar bi ser wî welatî de hat. Ew ket tengahiyê û çû xwe li yekî ji xelkên wî welatî girt. Wî jî ew şand nav erdê xwe, ber berazan. Îcar ew mînîkar bû ku zikê xwe bi wê xernofa ku berazan dixwar têr bike. Lê kesekî ew jî nedî daye. Çaxê aqlî wî hat serî wî, wî got, Ew qas palayên bavê min hene ku xwarin ji ber wan dima. Lê ez û ez li viderê ji nêza re dimirim. Ez ê rabim li bavê xwe vegerim û jê re bêjim, Bavo, min li ber te û li hember ezmên guneh kiriye. Êdî ez ne hêja me ku ji min re kurê te bê gotin. Min bike wek yekî ji paleyên xwe. Û ew rabû û li bavê xwe vegeriya. Lê hê ji dûr ve bavê wî ew dît û dilê wî bi kurê wî şewitî û ew bi lez ber bi wî ve çû û ew da ber singê xwe û ramûsand, yanê maç kir. Û kurê wî jî jê re got, Bavo, min li ber te û li hember ezmên guneh kiriye, êdî ez ne hêja me ku ji min re kurê te bê gotin. Lê bav ji xulamên xwe re got, Bi lez û herin xiftanê herî qenc bînin û li wî bikin û gustîlkekê bikin tiliya wî, yanî gustîlkekê têxin pîçê wî û pêlaveke bixin lingên wî û cûnegayê dermalekirî bînin û jerjêkin de ku em bixwin û şahiyê bikin. Çimkî ev kurê min mirîbî û vaye rabiye, ew windayî bîbî vaye hatiye dîtin. Û bi dest bi şahiyê kirin. Belê, heva yanê mirovek du kurê xwe hebîn. Û kurê wî ya biçûk ji bavkî xwe re got, Bavo, Xistê min ji pera bide min û piştî çend rojan bavkî wî xistê wî ji pera da wî û piştî wê rabî kurê wî biçûk tiştê xwe da hevde û ber welatekî dûr va çû û derê jî weyî bi dest bi serserîtiyê kir û çi tiştî xerab hebî Kir, belê. Û hêdî hêdî roj dî rojê, hefte dî hefte, çi pere pê ve hebîn wê pereno gî xerc kir. Tişt pê va nema. Û ji nişka va xelayek dijwar bi ser wî welatî va hat û wî nizanî ku çi bike. Erê Robî ew çû xwe li yekî ji xelkên wî welatî girt û wî jî hewa şand nav erdê xwe li ber berozan. Belê û hewa jî birçî bî tişt tune bî ku bixwe, Robî xwest zikî xwe bi xernûfa tiji bike. Xernûf bi xwe xwarinek ji xwarinê beroza ye. Xernûf bi xwe darek heye, dar e û ji wê darê xernûf tê dikeviyê û xernûf jî bi xwe be zemîşî fasîla dibe. Belê û ji nişka vo haqlî wî hat serî wî got pe'leciyên bavê min ku xwarin dixwarin û xwarin ji ber wana va dima. Got ez rabim li bavkî xwe vegerim û ji bavkî xwe re bêjim, Bavo, min li ber te û li hember ezmên guneh kiriye. Hêdî ez ne hêja me ku kurê te ji min re bê gotin û min bike yek ji peleciyên xwe. Erê, Robî hewa vegerî gundê xwe, demê hewa vedigerî gundê xwe, bavkî wî hewa ji dûr ve dît, bavkî wî hewa şa bî ku lawî indi vegeriye gund. Bavik bi lez ber lawî xwe ve çû û hewa dîna ser singî xwe û hew ramûsan, belê, û bavkî wî hewa indi maç kir û şa bî û gazî xulamên xwe kirin, gazî xizmetciyên xwe kirin, Got herin bi lez xiftanê herî baş bînin û li wî bikin û gustîlkekê bikin tiliya wî û solekê bikin lingê wî. Belê, got çimkî ev kurê min û got golikekê jî bînin, golik yanê cûnega. Cûnegayê herî baş yanê golikî tevî baş bînin û jerjêkin. Û em dest bi şahiyê bikin ku çimkî ev kurê min mirî bî vaye ew rabî, belê ku ew windayî bibî vaye hat dîtin û bi dest bi şahiyê kirin. Belê ez nizanim belkî tu jî wek wî kurî niha demek dirêj va tu ji Xwedê va dûr ketiye, demek dirêj va têkiliya te, pêwendiya te Bi Xwedê ve hatiye birandin, hatiye qutkirin. Lê Xwedan hir û gazî dike, bi te re dibê lawê min, qîza min, vegere hemîza min. Belê, belkî tu xwe bi raman ve mijûl dikê. Yanî ramanên vala bin û dibê bingehê wan nîşana jî bingehê wan nîgaşan jî tine be. Belkî tu dibêjî ku ez dikarim mirovan bi perê xwe bikirim. Lê ka ji te re bêjim, tu nikarê mirovan bikirê lê tu dikarê wana li ba xwe bixebitînê. Ji ber ku mirov nayê kirîn, mirov wê ê Xwedê ye. Û heger tu ji sinorî xwe derkevê, zanibe te xerabîn hîna serî xwe. Wek ku kurê wendayî bîye, na got ez ê milkê xwe ji bavkê xwe bibim û dilî min Çi dixwaze ez ê bikim. Lê nizanî ku ew ramanên û nîgaşên yê ku xwe pê mijûl dikir wan ew ber windabînê bir û jiyana wî hemî hilweşî. Îcar der dûrê xwe binire, der dûrê xwe temaşe bike û jê şaşbîna hîn bibe. Belê, hellêlûye, pesnê bidin navê Xwedê, hellêlûye, pesnê bidin navê Xwedê. Belê, ka em ê niha bi hevdira bi lez mizgîniya Yuhenne deriya deriya 5 û jimara yek ta jimara neh em ê bixwînin. Nexweşê 38 salan qenc dibe. Piştî vê yekê cejneke Cihûyan hat û Îsa hilkişiya Orşelîmê. Li Orşelîmê li ber dergehê miyê hewzeke bi pênc eywanan hebî. Bi Ibranîn jê re Beyt Heste dibêjin. Beyt Heste weteya xwe yanê mala dilûvaniyê. Yanê maneyê Beyt Heste mala dilûvaniyê. Di wan eywana de komeke mezin a nexweşan, kûr, şil û şerd û felicî ve ziniyan ew li benda çeliqandina avê diman. Miroveke li wê erdê hebî û jî 38 salan ve nexweş bî. Îsa hew vezilandî dît û û dizanîbû ku ji demeke dirêj ve yê ku ew nexweş e. Wî jê re got, Ma tu dixwazî sax bibî? Mirovê nexweş lê vegerand û got, Serwerê min kesekî min ku gava ez diçeliqim min bixe hewzê hewzê tine. Dema ku ez dikim xwe bavêjim, yekî din beriya min xwe davêje. Îsa jê re got, Rabe û dûşeka xwe rake û rê ve here. Û di cih de mirovê mirovê nexwe sax bî û dûşeka xwe rakir û rê ve çû. Û ew roj roja şemiyê bî. Belê, di cejneke cihûwan hebî û di wê cejnê de Îsa hilkişiya Orşelîmê û li Orşelîmê li ber wê dergehê çi nexweş hebîn li û derê kom dibîn. Nexweşê yê ku kîr, yê ku şil, yê ku felicî, felicî yanê yê ku ê ê şelelî yanê. Belê. Ji ber ku li û derê hewzûk ji avê hebî, hew hewziyê avê Ji demekê ta demekê firîştik ji ezmanan dihat û ew ava diçeliqan. Demê hew ava diçeliqan, kancî nexweşî xwe bavêta wê avê wî saxî digirt. Belê. Û û mirovek li derê jî hebî nexweş bî ji 38 salan va. Û Îsayê Mesîh hewa ji dûr ve dît û zanî ku hewa ji demeke dirêj ve li erdê ye û nexweş e. Îsa çî ji wî pirs kir ku tu dixwazî tu sax bibê? Rabî mirovê nexweş lê vegeron got belê serwerê min, lê got her demê ez ê rabim got yekî din xwe ber bivo got ber min Xwe davêje avê û dûre nagînê min. Belê. Û Îsa ji nişka va, Îsa ji nişka va gazî kir, got û vê re deng kir, got rabe û dûşekê xwe hilîne û rê va here. Belê. Û di cih de hewa sax bî û di cih de hewa dûşekê xwe rakir û rê va çû. Belê hiro roj e, hiro Xudan gazî te jî dike, hiro Xudan dixwaze Te jî sax bike. Ro roj e ku tu dilê xwe bidê Mesîh. Belê, Xuda Îsa Mesîh dixwaze te jî sax bike. Wek ku wê mirovî 38 salan li erdê ketibî xwar, nikanî rabo, lê ji gotinê Mesîh bi gotinê Mesîh hewa saxî girt, wî saxî girt. Belê, ro Xudan dixwaze saxiyê bidê te jî. Ma tu dixwazî dilê xwe jê re veke, hewa têkeve dilî te, îro hiro roj e ku tu nexweşiyê xwe teslîm wî kê. Ez nizanim îro heftake, du hefte ne, sê hefte ne, salek e, ez nizanim çend roj in, çend dem sal in tu di wê nexweşiyê de maye. Lê Xuda Îsa Mesîh hiro gazî dike, dibê qîza min, lawê min, te re dibê hiro ez amade me. Ez te sax bikim, ma tu dixwazî dilî xwe bidê min û ez têkevim dilî te? Belê, belkî wek wî kurê wendayî jî, wê kurê wendayî na got ez ê pero ji bavkê xwe bibim û herim dest bi dilî min çi dixwaze ez ê bikim. Lê wî nizanî wî xerabîn ji xwe re hîna. Belê. Birayê min, xakê min, belkî tu jî wek wî kurê wendayî te malê xwe hîştibê, te jinê xwe te hîştiye, te xişkê xwe hîştiye û tu çiyê pê kêfî xwe ketiye, tu pê çiyê pê remanî xwe ketiye, pê fikrê xwe ketiye, tu çiyê pê dilçûnê xwe ketiye. Lê ji te ye ku şahî û kêf di wî tiştî de ye. Lê ku ez ji te re bêjim, te jiyan şaş fehm kiriye. Jiyan ne di wî tiştî de ye û şahî ne bi wî tiştî de ye. Şahî û jiyan bi Xwedê re ye. Belê, şahiya rast bi Xwedê re ye. Lê hêro Xudan gazî te dike, dibê vegere, lê Xudan hemîza xwe vekirî ji we re. Belê dibê vaye ez ber derî radiwestim û lê dixim. Heger yek dengê min bibîse û derî vekê ez ê herim ba wî û ew bi min û ez bi wî û em ê bi hevdu re xwarinê bixwin. Belê hiro Xuda Îsa Mesîh dixwaze têkeve dilî te, hewiro dixwaze te sax bike, hewiro dixwaze ji nû ve aşitiyê di nav dilî te de çêbike. Ew dixwaze hiro ji nû ve wê hezkirinê têkî dilî te. Belê, te hezkirin hindo kiriye, te aşitî hindo kiriye. Ji ber ku tu ji wî dûr ketiye. Lê hiro gazî dike dibê yarim vegere, dibê keça min vegere, dibê şahiya rast, hezkirina rast, jiyana rast li ba min e. Belê hiro gazî dike. Belê, bixwazin, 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 di vê demê de bixwazin. Xuda dibêje di me te de dibê, dibê bixwazin wê ji we re bê dayîn. Lê bigerin hûn ê bibînin. Li derî xin wê ji we re bê vekirin. Ji ber ku her kesê dixwaze distînê, yê lê digerê dibînê û yê ku li derî dixe derî jê re vedibe. Belê niha bixwaze niha li deriyê Xwedê xe, bibe ya Xwedan ez bi hewcedariyê aşitiyê me, ez bi hewcedariyê hezkirinê me, ez bi hewcedariyê ku ez te nas bikim, bibe ez bi hewcedariyê saxiyê me, tu vê nexweşiyê min sax bike. Ez nizanim nexweşiyê te dibê nexweşiyê şekir bê, dibê nexweşiyê te yê dil bê, dibê nexweşiyê te ê rebû bê, ez nizanim nexweşiyê te çi ye, lê nexweşiyê te çi dibê bila bibe, Xuda Îsa Mesîh hewa dilsoz e ku saxiyê bidê te. Belê, hellêlûya, hellêlûya. Her roj, her roj Xudan ev dem ji te re çêkiriye. Hellêlûya! Belê Xudan, belê ey Bavê me li ezman, Padşayî padşan, Bavê me yê şêrîn. Ya Xudan ez niha xwişk û birayên xwe ez tê dikim min destê te. Ya Xudan tu li xwişk û birayê min, tu wan were dilovaniyê, tu niha hezkirina xwe birjînê dilî wan, tu niha aşitiyê xwe birjînê dilî wan. Di nav aşitiya xwe birjinê nav ramanên wan, nav nîgaşên wan, nav fikrî wan, nav xeyalî wan. Belê Xudan tu niha bedenê wan yê Xudan tu tijî aşitî bikê, tu niha bedenê wan tijî hezkirin bikê. De ku bi te bihesin ku tu heye, de ku zanibin ku tu ji wan hez dikî ya Xudan. Belê Xudan kesê nexweş tu nokna di destê xwe yî saxiyê dînê ser kesê nexweş. Û tu wana sax bikî ya Xudan, bi navê kurê te yek da Îsayê Romahî, ez gazî dikim ya Xudan, tu wan sax bikî ya Xudan. Hellêlûya. Amîn. Pîroz be li te. Heger te ji tevahiya dilê xwe bi vê gotina te behwer kiribê û heger niha te dilî xwe ji Mesîh re vekiribê û Mesîh ketibê dilî te, Pêrûz be jiyana te ya nû. Îro Mesîh bî hevalê te, îro tu ne bi tenê ye, Mesîh hew bi te re. Û heger tu heger tu niha guhdarî me dikê û Mesîh ket dilî te û tiştin bi te re çêbîn, ji xêra te bê telefîn meke, bila em dengî te bibîsin ji bo em xeberên xweş ji te bibîsin ku Mesîh bi te re çî çêkir. Hallêlûya! Belê, di dilî me be, telefîn ke ji bo em zanibin ku Xudan çi ji te re çêkir. Belê, niha em gihîştin dawiyê. Çareserî çi ye? Çareserî, me got tu wendayî bîye, çareserî çi ye? Îcar, di jiyanê de raman û nîgaş û sîstem pir in. Û heger jiyana te li ser bingeha û heger jiyana te li ser peyva Xwedê çênebîbê jiyana te di tev li hevdiyekê de ye. Yanî jiyana te dibê hindayî bibe. Ji ber ku peyva Xwedê di jiyana te de tune. Îcar Mesîh di nemûne dan. Ku mirovek hebê di Mette heft, 26 got, Got, Mirovek hebê çî malê xwe li ser qîmê çêkir û firtenek hat wê mala bi wê firtenê re çû. Got yê din jî yekî din jî malê xwe li ser zinêr girt û çiqa firtene hat hew malê li ser zinêr tişt pê nebî. Çima? Çi xêr e got ji ber ku wî malê xwe li ser zinêr girtibî. Îcar zinar jî di vir de hew peyvê Xwedê yanî gotinê Xwedê. Îcar çareserî ji bo ku tu di jiyanê de hinda nebe, jiyana xwe li ser peyva Xwedê çêbike, jiyana xwe li ser peyva Xwedê bigire, jiyana xwe li ser gotinê Xwedê çêbike. Hellêlûya. Niha gihîştim dawiyê. Ez dixwazim her tim dawiyê vê gotinê bêjim. Her tim bînin bala xwe di bahwerî û hêvî û hezkirinê de bijîn û ji cîranê xwe hez bikin wek ku tu ji xwe û ji Xwedê hez dikê û jiyanê dest xwe ber me de. Amîn.